Belê temaşevanên hêja rewşa penceşêrê li Rojavayê Kurdistanê zêde bûye. Tê gotin ku di dema dawî de hejmara kesên ku bi penceşêrê ketine 40% zêde bûye. Doktor Danîş Mehmûd pisporê tumorên kanserojen ji Qamişlo mêvanê min e. Vê mijarê egerên wê em dê li gel Doktor Danîş biaxifin. Silav bo te doktor. Doktor 40% yanî 40% zêdebûna nexweşiyên penceşêrê ê kanserê yanî zêdebûne gelek mezin e. Egerên wê tu bi çi ve girêdê? Kerem ke. Rastî penceşêr li hemû derê heye bes li cem me fetra dawî xaseten ji 2012 wan çaxa zêde bûye penceşêr. Sebeba wê esasî sedema wê esasî bîet e em jê dibêjin telewûs bîe. Cewê cem me gelekî mulewes e. Ev cewê li cem me diqesime ser sê qismê esasî. Qismê ewil ino kehrebe tune ye ve muweledat gişt ser muweledatê wan mazot in û ev mazot dikeve cew de ev telewûs bîe ye. Qismê didwa seyarat in. Seyaratê beled 80% heya 90% giş bûne seyaratê mazot. Ana li bajarê din giş seyare divê giş benzîn be û çê nav seyareyê mazot hebin bes ême cema giş seyareyê mazot in. Ev seyareyê mazot û mazot bi hed zata xwe madda kîmawî ye, tefaul dibe û meşakila çê dike. Tu zanî doktor li gor hin agahdariyên ku em werdigirin, mesela dibêjin li Dêrikê, li Dêrika Rojavayê Kurdistanê hejmara penceşêrê zêdetir bûye li gora deverên din. Egera wê jî bi wê yekê vegirê didin, yanî li gora agahdariyên me ku neftê bi awayê klasîk derdixin, yanî paqijkirina neftê pêk nayê. Tesîra vê gele gelo li ser çi ye û rast e ev agahdariyên ku me wergirtine? Kerem ke. Rast e. Ana ev cê betrolê, ev cê heraqatê neftî bi şekil am cê ê me ro betrolê jê derxe divê kêmanî 5 kîlometra dûrî menatiqê sekenî be. Ev el eqel yanî. Ana exlebê menatiqê wê dekê yanî vê şertê han naheqiqînin yanî. Fe ev betrol, betrol esasê seretan e. Mukewînatê betrol, ev gaza ji betrolê derdikeve giş gaz in, gaz in, sam in, mewadên kîmawî in evana. Fe evana sebeba gelkî esasî yên li wê mentiqa han nisba seretan û penceşêr wê dekê bilind bûye fe ev sebeba gelekî esasî. Xasten te hejmara bibîne evê nêzîkî nêzîkî va ciya ededê wa bêtir in ji ê mentiqa ê dûrê va ciya. Mentiqê aliyê Rimêlan wana nêzîkî wana nisba wan bêtir ji mentiqê aliyê Amûdê û Dirbesiyê wana. Belê. Doktor her wiha dixwazim bizanibim yanî mesela riya çareseriyê, nexweşxane, derman, dermankirina nexweşiyên Penceşêrê rewşa vê li Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Rast e. Bi xwedê ana haliyen li cem me teşxîs heye yanî em em karin nas bikin em nexweşiyê bişexisîn xiz'a hene û sûret hene û tehalîl hene. Bes ji bo derman ma derman derman cem me hîn merkezek tune yî derman belaş bide xelkê. Û derman fetra dawî rastî derman gelkî buha dibe. Dolar buha dibe û derman buha dibe. Heya ana tiştê xedemî inu dermanek belaş bide nexweş tune yî rastî ji bo vê çîkê. Nexweş mecbûr in ya ema inu herin aliyê Kurdistanê ya ema inu herin aliyê Şamê ji bo derman belaş cana wir belaş didin wana. Ji bo yek hifza xwe bike ji vê nexweşê seraheten ti kes nikare hifza xwe bike ji nexweşiyê. Tiştek tune ye ji te re bê dikare hifza xwe bike ji nexweşiyê. Telewûs bî ey û mazot cew cew heye. Û kes nikare yanî tu hertî Baş e doktor doktor erkê mesela rêvebiriya wir çi ye? Mesela di warê ku bikaribin welatiyên wê derê bi kêmanî rêgiriyê bikin ku wekî ku te kerem kirî mesela derxistina petrolê hinekî dûr bikeve. Mesela rêgiriyên wisa bikin erkê wan çi ye weke weke rêvebirî ji bo rêgirtina vê nexweşiyê? Kerem ke. Wallah ji bo girtina vê nexweşiyê divê yanî muwelidatê me tune bin, divê menatiqê sekenî dûrî cê cê betrolê bin. Cê betrolê divê kêmanî 5 heya 10 kîlometra divê menatiqê sekenî çê nabin bê xanî li vê mentiqê hebin. Divê dûrî wan nabin. Di heya ji me bê divê seyare exlebê wan bibin benzîn, divê kehrebe biemin ji bo çîkê mazotê çê nebe. Ev de tiştê em karin hizra xwe bikin ji vê ev çî bibe. Mişkila me yê esasî seratanê neft û telewûs bîayî. Ev me karîba aveya cî kiriba wê nisba wê jî kêm bibe li cem me. Doktor, mesela wekî wekî mirov, mirov dikare bi şeklekî mesela xwe ji nexweşiya zêdetir biparêze, mesela maskê dênê ser devê xwe, ez ji te re bêjim, yanî tu weke doktor, wekî pisporê vê mijarê tu çi pêşniyar dikî? Weke mirov divê mirov çi bikî? Wallah rastî mero kare ev kemama deyne, qînaa hene mero kare deyne, xasen li cihê nêzîkî vana. Ev kare mero kare hizra xwe ji bisîne ji nexweşiyê, nuha û mero kare maskê deyne wek te got ana. Mero kare her şeş meha ji xwe re tehayîla çêke, her şeş meha ji xwe re sûretna çêke. Ew nexweşî çiqas jî mero zû pê bihise mero kare bêtir çîka xwe bike. Tiştê ji me tê xwestin ino em hifza xwe bikin, em maskê deynin ev tê ji me xwestin û her şeş meha em herin pa textora. Ev ê nexweşiyê ailî cem wan hebe meselen wîraset mala wat hebin evana je bêtir zû hemer emrê wa 30 sal heb. Emrê 40 salî dibe dil her sal her yani salê du cara her ba textor sûret sedir ji xwe çêke, îko çêke, sonar çêke, tehayîla çêke ji bo bipirse. Yana kes nikare nizane nas bike ino ev ya yê nexweşî pêr çêbû ya yê nexweşî pêr çênebû. Hifza me muraqebeyê û kemamat niha. Belê. Spasiya te dikim Doktor Danîş Mehmûd pisporê tumorên kanserojen ji Qamişlo li gel me bû.